Niha jî dora pembûye me behsa genim û wergirtina pereyên genim kir. Pembû bêhtir li ku derê tê çandin? Li Rojavayê Kurdistanê li parêzgeha Hesekê tê çandin. Hinek jî li derdora Kobanê. Piştî berhevkirina pembû niha edî dema wergirtina berhemên cotkaran hatiye. Niha her dolarekî Emerîkî, vê weke zanyarî ji we re bêjim, her dolarekî Emerîkî bi çi qasî ye? Bi 14,150 lêreyên Sûrî ye. Rêveberiya Xweser her tonek pembû bi çi qasî dikire yan jî pereyê wê bi çi qasî destnîşan kiriye? Bi 800 her tonek ha, bi 800 dolarên Emerîkî yanî her kîloyek pembû bi 80 sentên dolarên Emerîkî ji aliyê Rêveberiyê Xweser bihayê pembû ewqasî hatiye destnîşankirin. Ev bihayê îsal ji sala par kêmtir e. Çima? Ji ber ku sala par her kîloyek pembû bi derdora dolarekî Amerîkî bû, yanî Rêveberiya Xweser rê daye cotkaran ku pembûyê xwe bifiroşin navçeyên derveyî Rêveberiya Xweser. Meselen cotkarên pembû yanî xwediyên zeviyên pembû dikarin pembûyê xwe bifiroşine navçeyên hikûmeta Sûriyê, dikarin bifiroşine her wiha navçeyên di bin kontrola opozisyona Sûriyê de. Yanî rêveberî rê li ber cotkarên pembû nagire yan jî xwediyên pembû nagire ku pembûyê xwe bifiroşine dervayî navçeyên Rêveberiya Xweser. Berî krîza Sûriyê ez vê ji we re bêjim, berî krîza Sûriyê 250,000 hektar zevî salane bi pembû dihate çandin. Lê piştî krîza Sûriyê, yanî krîza Sûriyê dibêjim, yanî piştî sala 2011 ji xwe re hesab bikin, ji 250,000 hektar zevî dakete çiqasî? 30,000 hektar zevî niha pembû tê çandin. Yanî ji 250 daketê, 250 hezarî daketê 30 hezarî gelekî daketiye. Yanî berhemanîna pembû ewqasî kêm bûye. Di her du salên dawiyê de, yanî 2022, 2023 de rêjeya çandiniya pembû ji ber bihabûna mazotê, ji ber bihabûna kema wê gelekî kêm bû. Mesela li Hesekê kargeheke pembû heye, yanî ji xwe tenê li Hesekê heye. Li beşên din yên Kurdistanê yan jî bajarê din yên Rojavayê Kurdistanê tu kargehên pembû tune ne. Li Hesekê rojane ew kargeha pembû, memela pembû dikare 300 ton pembû tevin bike.